Silam û bereketa Xweda li ser teveha hemiya bit. Beriya niho me vîdeoyê kêşandibî li ser mijara aliya psîkolojiyê de guneh. Yanî ji ber çi em nika ji dev gunehan berdî, em ê li ser vê mesele hepsekinî. Bi rastî gelek sebebên vê tiştê hene ku mirov nekare ji dev guneha berdit. Sebebê pir mezin nefsa mirovî xwe xwe ye, wekî mirov dikeve di xefletê de, mirov bi xwe nahesê, çavê mirovî, qelbê mirovî kûr dibin. Ev mijarê dica ye. Lê belê em ê li ser hinek tişt dî bisekinî, exleben mirov hemî li ser van mijarên hetên xapandinê û nika ji dev guneha berdin. Ya ewil çi ye? Yanî ji ber çi em nika ji dev guneha berdî? Melûm e ku em fetkî dûr û rêxê xwe em dikevî di bin tesîra wa de. Yanî em bijî yaw ev civaka em tê de hemî gunehkar in. Ma me jî sang e û neqilge me wa kirî çi ye? Ev ne tiştekî rast e. Xweda di Qur'ana Kerîm de jî dibêje, Nesta'ûzû bîllah, Ve în tutî' ekthera men fîl erdî yudilluke an sebîlillah. Xweda dibêje eger li ser rûyê dinyayê tu pey gelekbîniyê biçî, Xweda dibêje tu ji rê derkevî. Yanî ne pey gelekbîniyê neçe. Mesela îro jî tu fekî li ser rûyê dinyayê ew kesên ku Xweda baweriya we qebûl nekit ji misilmana pitir in. Xweda lê bes vê baweriyê qebûl naket. Xweda di ayetê de jî dibêje eger tu pey gelekbîniyê biçî tê xeta bikî, tê ji rê derkevî. Heta ku Xweda dibêje îlla zanne, dibêje tu pê zannê diçî yanî tu dibêje ev gelg in û Xweda me tê me efû bikit ev zann e. Tu ji xwe re wê zannê dikî. Belê Xweda Rehman e, Xweda Rehîm e. Ev mijarek duca ye. Em li ser vê mijarê nasekinî. Mijara em li ser sedikinî ev e, ji ber çi em nika ji dev guneha berdî. Exleben li ser tiştên holê ne. Mesela dibêje Xwedayê Ev însanê gunehkar pitir in yan jî yên nebawer yan jî yê baweriya xwe bi Xweda neyînin pitir in filan e bêhvan e. Ev zannek pir xelet e tu ji xwe re duşince dikî û tu li xwe difikrînî. Xweda dibêje te ev zan ne tu ji xwe re difikrînî. Sebebek dî jî heye ew jî ev e em dibêjin Xweda Rehman e Xwedayê me efû bikit belê Xweda Rehman e Xweda Rehîm e lê bes em nizanî Xwedayê me efû bikit an efû nakit. Yanî te fekirî sed însan gunehkar in. Di vê dinyayê de xwe bifikirîne sal însanê dinyayê de ne tu jî di nêv wa mirova de yî. Te fekirî Xwedê 99 efû kirin tu tenê efû nekirî. Yan jî tu tenê efû kirî ew 99 hindî efû nekirin. Meselen em ê li ser vê qasê ayetkê bêjî şewere. Xweda di Qur'ana Kerîm de dibêje Ya eyyuhen nasu inne wa'dallahi haqqun. Xweda di vê ayetê de dibêje ey însan ey mirovna nabêje misilman kafir dibêje ey mirovna yanî tevê mirova Dibêje hîn bizanin bêguman wehda Xweda heq e yanî cehnem, cennet, tişta Xweda di Quranê de gotî hemî heq e. Xweda berdewama ayetê de dibêje, Fela teğurrennekumul hayatud-dunya. Xweda dibêje jiyana dinyayê bila ha nexapînit. Yanî zêrê wê û zengîniya wê û saltanata wê bila ha nexapîne. Wela yeğurrennekum billahil garûr. Xweda dibêje ne jiyana dinyayê û ne şeytan bila hewe bîllahî heb navê Xweda, heb rehma Xweda nexapîne. Yanî Xweda dibêje bila dinya û şeytan hewe bi Xwedê nexapîne. Yanî hewe bi rehma Xwedê nexapîne. Hîn bêje wela Xweda rehman e, Xwedê me efû bikit, em nizan Xwedê kê efû bikit û kê efû nakit. Ji bona ku li ser vê ayet jî heye. Em ê şawera ayetkê li ser vê mijara he Bêjî. Xweda di Qur'ana Kerîm de ferman dikit, Nesta'ûzû bîllah, dibêje, Yu'ezzîbu men yeşâ'u ve yexfîru limen yeşâ. Xweda dibêje, Min kî bivê, yanî yê guneh kiribit, min kî ji va bivê ez ê efû bikim, min kî bivê jî ez ê ezabê lê bikim. Yanî em niza Xwedayê kê efû bikit, kê efû nakit. Ji ber vê qasê divê mirov hişyar bit. Divê mirov xwe hişyar bikit. Exleben Ew kesê ku nekare ji dev guneha berdit, exleben sebebên wê ev mijarên het pîskolojiya me de ne, em pê tişt ne wejdana xwe rehet dikin bijî Xweda rehmanetê me efû bikit yan jî ya civak hemî hûlê ye min jî salge neqilge min a kirî, exleben di pîskolojiya me de ev tiştên he hene lemanê em nika ji dev guneha berdî. Vija Rabbil Alemîn me ji wa kesa binivîsit ew kesê ku Zî ji gunehê xwe bizivirit, tobe û îstixfar bikit û bal Xweda ve bizivirit. Mînin xêr û xweşiyê de.